Nola qiyametê bûn. Zalimê min ji terefê qedepê ve. Wekî me bêjitin bê serî şûna. Hatiye qetilkirin em hêge nizanîn. Sox mirî em ti jê nizanîn. Ji ber ku ve çend ve 95 vê heta nûyê bê serî şûna. Em tiştekî jê me jê ne seh kiriye. Li ber wê em dibêjin hatiye qetilkirin lewma ti me ti encam jê negirtiye me tiştek jê nezaniye. Belkî gelek kes ne ew tenê mesela ên nêzîkî me çûyîn we hingî de. Ji ber ku em mesela miletkî penober bîn em jî wekî me bêjin me qesta wan kiribî em jî penober bibîn hatî me qesta wan kiribî. Em nizanîn hin mesela çi ye em kurd in ew kurd in. Mesela çi ye çima însanên me digerin wan dot dikin. Û zelamê min belgî ne ji bo no tiştekî ew çûbî û derê jî çûbî nik xizmeta wir wê derê hebî. Rovên girtin winda kirin kes nizo şehîdê xistin çilê kirin. Vê serê şên kirin. Ji bo rojê heta nêge mesela em kurd ew kurd lazim e ev tiştê hesa nehatibe kirin. Em kurd in ew jî kurd in. Em sebebî ew we sersebebî çi ye? Çim ev tiştê ser me miletê kurd têne? Çi feydo kê tê de heye? Ji xerî feydo dijmin tê de heye. Çi feydo kurdan tê de nînin ev windakirin û ev şehîdbîn û însanên me tên windakirin, tên şehîdkirin, bê serêşînkirin. Rastî jî eva ne tiştê heq heq e. Mesela ji wê derê ev wekî me bêje tu bi guhartinê ji wan re çi nebî heta gam hotên vê derê wê dijmintiyên wê mesela tu guhartin tu bêjî ji wê heta tê here tu guhartinek ji xwe re çê nekî. Eynî ev dijmintiyê me re dikin. Ez dibêjim eva ne îşê însanetî ye. Eva ne îşê dibê em bêjin em kurd în em birê yekî in. Rastî eva tu birotî newelid nebêne me wan de. Heger em kurd în heger em birê yekî in heger Wisa ev îxaneta hêsan em li yek bikîn. Ma çi kurdî ne em ê ku derê? Ma em ne gunehên. Eva 28 sal neh sala em penober bîn ketîn dinyaya însanên me winda kîn heta vi govê em aqîbeta wan nizanîn. Çi serê wan hatibe em nê nizanîn. Şehîd bîn bila bijin eva filan derê eva qebristanê hewa li filan derê em bizanîn qebristanê me kê ye em însanê xwe bivînîn em veşîn. Heger soxî jin bila bêjin kê derê. Bila wekî me bêjin bila hinekî mafî însanan hebe. Ma însanetî ma ne em bêjin ma şerê me ji bo însanetî ye ma her tiştî me ji bo însanetî ye. Em miletê kurd em miletekî bindestîn em însanî dixwazîn em mafê xwe dixwazîn. Wala heger em kurd xwe ev heqaretê li yek bikîn. Ma çi ma konê ew ma. Wextê em vê tiştê yek bikîn konê em heqê çi heqaret e. Ji derveyî wê heqaretê tişteke dê heye. Tişto serî me anîn. Heta ku em hatîn vi derê re ji derketin em hatîn vi ciha ev salgî ev ambargo ha li ser me ye. Ev heqaret ha ser me ye. Dîsa jî em her dibêjin birotê ew her neyortîtin me. Rastî jî gerek ev însanana ji xwe bipirsin bêjin ecebe gelo ya Rabbî ev însanane jî parçeyek ji me kurd in. Ew jî însan in, ew jî însanên me in, ew jî kurd in wekî me in. Çima bila xwe ji xwe bipirsin heqaret li me kîn belkî em li wan efî bikin Xwedê jî li wan efî nakit. Heke ev heqareta ku wan li me kirî Xwedê jî em efî wan efî bikin Xwedê efî nakit. Rastî jî ev heqa heqareta ku sama vi miletekî özellikle ma sama gelek aileyên hêsan gelek aileyên me hêsan însanên wan hêsan wan dabîn çiyayî neatinî gelek însanê me ji vê çerçeveyê de belgûnê bê serêşiyên kîn. Çi gunhî wan ne tiştek nekî ne zerarek doyîn wan. Heger zerar gîj do min ev xwesta şotin çi zerarî nedoyîn wan îş. Ev însanan hasa bê sûcî seva bê îfade mehkeme soxî girtî. Mesela mafê însanî girtî heye tu însan biparêzî gerek ew însan te qetil nekî. Her însanek her heywanek her mirovek her tiştek lewngî we mesela axaftinekî wî cuda ye fikirgî wî cuda ye. Ma çimkî ew ne qedefe ye. Ma ne her kurd e. Tu kurd î ez kurd im. Wexta çimkî ew ne qedefe ye. Belkî hegî tu însanê hatibû me belkî ez ê ew jî bûm. Ez ew tu kurdo nakim, kurd hemî kurd e. Bes heger ew bifikirî cido ev zîhniyeta cido nêzîkî me biye em resmen em kê neyorî xwe. Xwe kî neyarî me em jî kî neyarî xwe. Ma neyarî tu bi çi ma tê me kî neyarî xwe em jî Kurd in ew jî Kurd in. Wilo însanî hatibû ma. Maf kuştine, maf însan îskencekirine, maf însan birsîkirine, maf xelk însanan qozanç diket. Armanc û hedefê wan ez bêjim çi ye, ne çi ye, çi ye? Mesele wê çi ye? Meselekî hizbî xwezit mesela dibêje ez çim gi hizb gim gerek kes min re nebin. Ev e niha ne ew roja ew roja ew difikirin û notê pênc çawa difikirin niha jî wisa difikirin. Dinya roj roj diguherit. Çi însanî însan jê hez dikin ew qozanc dikin. Însan mesela çi ye? Heger însan giş te hez neke tu çiqo xwe bidî kotekî bidî israr tu bêjî ez ê xwe din qevîl kim te wisa no çî bin. Gerek însan însaniyeta xwe bît hezkirin. Mesela çi beramberî xwe çi gita çi daye tu wê tê wê çi çandiye tê wê biçînî biçînî. Mesela te çi fikrî xwe çand daye rojnişkandina te çand însan kêşandiye xwe te çand însan qazanç kiriye tu wisa tê hezkirin. Wekî ma bêjin eşîrtî dibêjin hema em ê em ê em kes dî ne. Ê ma pkk jî dibêjin welehî her kes mesela Kurd ve Ereb ve kî ve hemî birayê me ne. Em rast û dirist em ser xetkî bimeşîn. Ferq me kes nîne em hemî xwişk û birayê kin. Rebul Alemîn hemî her însanek lengî daye her însanek ezmanek daye. Însan her însan e ferq tu însanan nakin. Mesela PKK ve KDP ve kî ve bila ew ve hemî însan însan e. Encam de em hemî xwişk û birayê yekin însan hemî însan e. Ev bêne wela hemû tenê me eşîra me heye. Tenê eşîreta min bila kursî min ne rê xwe at ser her ser hikim vit. Xwedê hê ew xwedayê hey mezin tenê ser qemgiye ser ser heqî tişixulit ser tenê dimêne ser rengê xwe. Her însan tê guhartin. Çand dem sol tê di guhartin. Însan bi mesela bi payîz û biharî havîn her dem zî salitit însan jî tê guhartin. Gerek însan xwe biguharit. Heger însan xwe neguharit her tim bêjin eşîra min malbata min kes dî ne. Rast e însan her xeletiyan bikin. Kî vi bila ew vit. Gerek em miletê Kurd em hemê ve roja tifaqê ye. Em xwe bidîn yek em tifaqa xwe çêkîn. Dîsa jî ser van heqa nexweşî ku wan ji me re çêkîn dîsa em bonga aşitî li wan dikîn. Em dibêjin em aşitî dixwazîn. Em dixwazin dîsa miletê Kurd bivit yek. Dîsa em va va xuroviyên hemî bidin rex ke em hemî bivîn yek. Çimkî dinya ji bo me hemî yek e. Em notisiyê penaber bîn ji gundî xwe ji gundî Zirovge baxlî navçeya Qulabê ne. Em penaber bîn ber başûrê Kurdistanê ve. Notisiyê piştî notisiyê li bihêre Kampo Bêsivê dîsa ji teref qetepê ve hatiye volekirin. Hatin gelî qiyametê hetê şo piştolê. Piştî çand mehan ambargo ketiye ser kampe. Sê heyf ambargo ser kampo me ma. Gelek zarok, mirovê nextiyar tê de jiyana xwe ji dest dayîn. Gelek hevalotên me di rê kampê şehîd bîn, şivanên me şehîd bîn, pas dibirin şivanan dikuştin. Ji bo vê çendê gelek me şehîd li wê derê dan, gelek te'dayê zoyê li me hat kirin, heta kampa me hat bolekirin. Bov min îşê kir ji wan vî pişta kampe wî çend havalên xwe şivantî dikirin, kor dikirin, devera jiyanê bi rê ve dibin. Pişta kampe ji teref KDP'ê ve hat şehîdkirin, me cenazeyê wî jî nedît piştî çend salan. Ew ê havalên xwe li wê derê şehîd bûn. Piştî Sê heyvî nîv çand ambargo se kampi moyî kampa me jodî do bolekê nem hotî netî şo bi nole. Eva wargeha heftiya çand am li xwe de gîştkîn guharên heta firem hotîn. Hotino ma herê jî eynin tifaq neketî, eynin ambargoya eynin dîson zulma qedepê sama. Notî pêncîş eynî vî eva dihazwê bîsta eynîn. E dihazwê nêzdeh vê eva dihazwê bîsta eynî ambargo li sama dewama. Hingê ji ambargo bî, nihê ji ambargo ya. Hingê şivonîn me dadiketin, korker daketibûn, î korkî bûn, î şikî bûn, dest wan ketibûn dikuştin. Baz dibirin şivonan dikuştin. Ew nêga belgî piçik mesofe nêbûne may wan de ji destî wan ve nê bikujin bivin. Belê ambargo dewama. Kî bivînin dagî jê digirin. Nolê nexweşîn me dabikevin ji dava. Ew jî eynen faqo wê kuştinê nîne. Nexweşan da ziviran, hegê te korkeran ziviran, hegê ambargo dewam kir, hegê hemî zulmî sama hev itifaq nekir. Hem notî pênc 20 eynî ye. Nêzikotiya PDK faqo wê Tirkî nînin, pama ew tê de va ne tê de vet. Egî zulma hêsa Kurdan eyni dewam a. Tê pkk volek çiyên Kurdistanê ji pkk volekê tê Tirkan dênî tê deqe îşgol îşgol hêsana. Zulma hêsa Kurdan eyni dewam a. Ew neyotke wê yo solên notî hatin hege eyni çon Tirk neyotî dikitin KDP jî eyni wisa neyotke xwe dewam dike tu cû novî yo ti Kurdan re. Neyotke wiha dewam a. Tişta ji bo molbotiya ji bo Ji bo xwe sapiyon bihilidin. Ji bo portiyê xwe sapiyon bihilidin. Çimkî tu armanc û vihe ji bo gelê Kurd nînin. Gelê Başûr tê de nînin. Ambargo ser Mexmî, zulmheyo li himber gelê Mexmî, ev şerî li himber PKK'ê dit meşandin firiya Tirkan re, firiya hemî re. Ez bêjim tu armancek bo ji tê re nînin ji gelê Kurdî Başûr re. Zalim min şehîd bûye KDP'ê kuştiye. Şolê KDP'ê ve li dora kampa Etrûş. Ambargo donîn sama nehiştin em husudar bikevî ne ti kes husudar bikevitin. Zalûmîn pe em mecbûr bîn çûn dûro qampı pas hevîn tişt hevîn çûn dûro qampı şehîd bîn. Wila cenozeyê wî ji ma nedîtiya. Ti sûcî wan nevî gelek şehîd kirin gelek. Dûro qampı şehîd kirin birîndor kirin nova qampı de tarama hacet kirin birîndore dibîn. Nêzîkî heftê heştê însan û şehîd bîn hingî ha du kampo. Hema ji keyfa xwe re haca kamp terrema dikirin. Hemî kirvîn mewzî dor û kampe ha 20 sed metro kirvîn mewzî girgî giş wan haca terrema dikirin ji keyf û dilê xwe re. Gelê Başûrê Kurdistanê lozim tiştê qedepê pey neyne. Dibêje tu xeletî, rovit saxwe serhildano bike, dewleta Tirk derê bêxitin. Ew dîn wan hemî çorolî Kurdistaniyê kirîne gihîn hikmetî. Bêje em ê ji bilo şer biçitin, bilo dewleta Tirk biçe destek bidin PKK'ê. Miletî û xwe vica noz bikit. Basa. Basa hinda kurîn bovo bi şehîd dinûş, milî qedepêş, milî moş, milî hemî milo. Em em no xozî dîka şehîd bivitin. Feqoma kesi nokitin. Î Tirk vitû, î Kurd vitû, î çi vitû. Em no xozîn. Em dixwazî barişkê çê bivitin, selahetik çê bivit, xweşik bikevin nêv Kurdo hemî, Kurdestî yêk bigirin. Birotî em dixwazîn.